A hedefa îmza aqilê me me û cemaetê dixwe û hevalê me re van û bira texsîr nekir. Îmzayê me kom kirîn aqilê me ji micem'ê Tilqesab û ji derdorê Tilqesab me texsîr nekir. Me xwe teeband bi rastî heke rojekê meselen wextê me xwe teebandî me dêna xwe dayê tê Ji ev îmzayên me kom kirîn ji sedî heke ez bêjim me te heştîh bû, heftî bû, 75 bû îmzayên me baş bûn. Û xelkê me me re harîkar bû, xelkê me ey misteid bû yanî cemaetên me gelekê baş bûn. Li milê ditirê jî ez bêjim me birayê xwe ev tiştekî gelekî nêxweş e bi serê ê serokê me tînin yanî ev tiştekî ne gelekî baş e û ev jî em vî tiştî nediradîne. Yanî îmzayên me jî ji ber vî tiştî bûn heke rojekê tu dî me li sisê heşt 2014 wehmiçka dî û dinya Xwedê û alem himî dî vê kewkebê himî dî heçê li ser vê erdê re bo me şêw zanimê însan zarokê ê heft salî heta negîs bêjim me te emrê wî be şêst sal û heftî sal bi kalemêra ve bi cêhla ve hemiçka zanî sisê heşt 2014 çi cayê şingarê qewimî û kê berxwedanî kir û kê Êzidî ji vê fermanê xelas kirin. Yanî ji vê fermanê xelas kirin. Heke me gote dayika me, xwişka me, zarokê me, pîrên me, palên me texsîr nekirin. Li hatin heke me gote te ji binê palê ji hatin ji binê qeraça li birine serê qeraça, li birine serê van çiwa, av tanîne pêşa me. Yanî kêrnayê heke bîreke te Bîreke te av jê vexwar, tu car û tu cara kevra li wê bîrê ve neda. Yan te av jê vexware, te xêra wê xwara. Ev tişt nayê te qebûlkirin tu cara û em ê miletê me vî tiştî qebûl jî nake û em vî tiştî ser xwe re qebûl nakin. Însanê ji min re kirî û harîkariya min û zarokên min kirî û miletê min kirî û şe'biya min kirî û berbarê min ve rabûyî teb'en ez ê berbarê wî ve rabûm ez bi ruh û canê xwe bi xwîna xwe ve ez miste'id im li vî tiştî ez berbarê wî ve rabim û tiştê got awa û bijî Serok Apo bijî Serok Apo heta dinê em bibênin em nebênin bawer bike em em xwîna xwe rijînin jî em tirka Serok Apo nadan û miletê me miste'id e û miletê me li îmzakirinê î miste'id bû yanî ji vir heta Sûriyayê heta welatê dîtirê vaya hevala texsîr nekir hevala min ji fermana xelas kirin Xelkê me derbeder bû ço ço Ewropa niha neke li wê derê vê re ne. Ez geleka nas dikem û heval oldaşim navê wan dikirînin. Birayê me zavine di vê re û şixulê xwe dikin. Şixulê xwe dikin û li dû şixulê xwe ne şixulê xwe dikin û şixulê xwe texsîr nakin. Û vaya eke tu bêjî li vê derê li rojava, li rojhilat li hemî cemaetê me dibilan e û cemaetê me dişixulin û cemaetê me li me re diharîkar in. Û mistedin li va îmzakirinê ji vir heta Sûriya, li Îranê, li Kurdistanê derek nîne heke hevalên me tê de nebûn û îmza nekirine li vî tiştî. Ev tişt tiştekî xelet e, em vî tiştî ser xwe qebûl nakin û terorîst bana ew ji welatekî nedihatin welatekî hinek hinek belengaz û hinek hinek miletekî miletekî eva çend salî di xwedê di bindest. Yanî hatin ew milet xelas kirin. Heke însan terorîst bê van şixulana terorîst Terorîst ew terorîst çi çi tişt bû? Terorîst xelk dikuşt, xelk ser jê dikir, xelk malanê xelkê talan dikir, serê zarokê xelkê jê dikirin, alemek ser jê dikir, talanê xelkê dibin. Ew terorîst e. Ne ê ê ê bi wî ê hat terorîst kuşt û li ber terorîsta sekinî Ew serfiraz e, ew wî serbilind e. Wî mafê xwe hina û lazim e mafê wî bigihê tê û em em ji pê ve nagerin ji vî tiştî em li vê em li pê doza wî ne, em ji pê wê dozê ve nagerin ew doza heke wî ew wî li pê em jî li pê ne. Cihê lingê wî çoyê tê lingê me yî pê ye. Bawer bike em tiştê wî got em ji du doza wî ve nagerin. Xwedê banga min ji çend dewletê di alem himî re heye ji vê vî van birayê êzidî û miletê me yê kurd û miletê hêja û delal ê bi vê luxê bikevê û bi zimanê kurdî biaxivê, bi zimanê êzîdayê biaxivê û bipeyivê. Ev Xwedê me hêviya Xwedê û Xwedê ji wê Xwedê wan heye. Me vî çend himil mij me re raban, himil me re misteed ben û himil bi vî tiştî yanî ew wî tiştek nekire, şixuleka xelet nekire. Yanî ew jî weka ey însan, ey reîsê li vê dinyayê Xwedê himî dewleta here bibêne tu dina Xwedê reîs, ew jî reîsek bû. Ew jî wî jî şe'beke dimethîlan. Niha çawa reîsê dewleta Iraqê şe'bê xwe dimethîlîne, çawa reîsê Rûsya dimethîlîne, çawa Elmanya dimethîlîne, Belcîka dimethîlîne, Siûdiya dimethîlîne filan filan. Her êkî şe'bê xwe dimethîlîne. Li dewrê xwe şe'bê xwe çawa dimethîlîne, çawa dewrê xwe tîne û çawa şe'bê xwe nahêlê birçî bê, li ber halê xwe şe'bê xwe bide. Ê însanek nîne li ber halê xwe nede. Bi Xwedê banga me ji van vê alemê re heye, ez hêviyekê ji Xwedê û miletê xwe û miletê ê Kurdewariyê dikem û miletê Êzîdxanê dikem. Ji vir heta welatê Elmanya, welatê Belcîka, welatê Usturalya Êzidiyekî li kî derê bê, Kurdekî li kî derê bê, min hêvî ji Xwedê wan bira hina. Ez çavê himiçka kitib kit ma ma çi dikem ê bi lixa Êzidî bi lixa Kurdîniyê bipeyivê. Min hêvî ji Xwedê himiçka heye ê bê Xwedê li pê vê dozê ben û belkî Serokê me rizgar dibe û em ne serokê me ji vî tiştî dûr e. PPK ji vê listê derêxin û ev listê ne li cihê xwe de ye. Ez bêjime birayê xwe ev listê ne li cihê xwe de ye û ser çavê birayê xwe hatin ser serê me hatin. Avan imza imza ava em nêv mala geran mala wan ava sedî heştî teqrîban me re bûn. Mala wan ava imza imzayê wan baş bû wan jî ew jî ew bûn. Me re teawun bûn, mala wan ava wan jî got me li vê avê ev PPK ev ne ne qeyma re me li vê ji qeyma re hab derînin. Me li vê ji qeyma re hab derînin eke eke çi eke erhabanê tê ew ew ji çiwayî qendîlin me ve nehatin em dernetanîn. Ev alîkariya milet ve nehatin. Em jî hêvî em jî hêvîkê ji Xwedê dikin ew jî ew jî derînin ew jî hêviyê ji van dewleta dikin ji qayma irhab derînin ew ne terorîst in ew jî ew jî her milet e ew ne terorîst in e. Milet hemî miteawin e. Ev milet hemî dibêje me divê derkeve ji qayma irhab çunke ne irhab in e ew qayma irhab kirine ew ne irhab in e bes qayma irhab kirine. Na mamo ew ne irhab in bilekis ew dibêjin irhab in ew ne irhab in ew dibêjin ew ne irhab in e. Ew eger irhab be çunke ji taliya dinê hatine miletê Êzîdî ve miletê Êzîdî xilas kirin. Walla banga me ji xelkê ye me divê me divê ew jî ew herî me te me re teawun in bes me divê hî bitir me divê hî bitir me re teawun bibin heta bes ev îmzayên me xilas dibin ew jî belkî belkî ew jî ew jî qeyma her hev derdikevin. Ê bi Xwedê ew hatin me va mala wan ava bes banga me ji Êzîdiya ne Ew ew jî nan ew jî di mêhtacî me ne. Lazim em jî em jî teawuniya wan bikin heta ew jî ew jî dî bere ji vê qeymê derkevin. Em hêvîkê ji dewleta ji dewleta alem himî dikin. Ew jî derkevin ji vê qeymê.